دیەکێ نیسانا ئی ساڵدا لە حەلەبێ بتایبەت لە شێخ مەخسوود و ئەشرەفیە پەیمانێک دناڤەرا مەجلیسا هەردوو تاخان و هم دەسەلاتا شامێ هات ئیمزەکردن. چاردە خاڵێن ئەوێ پەیمانێ هەبوون. یەک جوانجی کۆ گەرەک تەڤگەرا چوون و هاتنێ دناڤەرا باکوور و ڕۆژهەلاتی سووریە و حەلەبێدا هێسان ببە. یعنی یەک ji şertên ئەvê پەیمانê ئەبوو یانجی یەک ji bendên wê ên sereke ebûn û herdû aliyan li ser îmze kirin. Yani heger kesek ji vê derê berê xwe bide Helebê gerek tu astengî li pêşiya wî çê nebe neyê girtin, neyê binçavkirin, neyê revandin û her wekî din. Yani gerek tiştek ji serî wî neyê û garantî desilata Şamê dide. Ji ber ku di dema ji van herêman derdikeve heta ku du digê ji Helebê xwedê giravî dibin kontrola wan de ye. Îro hata ragandin bîner neja ku sê Kurdên Efrînê li Dêrhafirê bi taybet li ser riya Heleb a navneteweyî ji hêla çeteyên girêdayî dewleta Tirk ve hatine girtin. Ew çeteyên El Hemzatin û El Emşatin. Ev komên han ragihand ku ew dikevin bin banê wezareta parastinê ya desilata Şamê. Lê werxuyaye ku nedibin kontrola wan de ye ji ber ku sê Kurdên Efrînê revandine û heta niha jî çarenûsa wan nayêzanên. Rêxistina mafên mirovan a Efrînê eşkere kir ku çeteyên El Hemzat û El Emşat li Dêrhafirê li ser riya Helebê ya navneteweyî îro çarşemê sê welatiyên Efrînê revandine. Li gor rêxistinê her sê welatî Şikrî Abdurrahman, Ekrem Alo û Abdusselam Xelîl di dema ji Qamişloyê berê xwe dabûn Helebê hatine revandin. Rêxistinê da zanîn ku hinceta revandina wan karê bi rêveberiya xwe ser re ye da ku piştre fidyeyan ji malbatên wan bistînin.